Evdemeke pedeke hemû balaxwedaya li ser yenekê gelekûyê ça bikaribe Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê lewaz bike derbeke lê bixe laliyekê dixwaze dewleta Tirkiye wê qane bike ji bo şereke li dijî Partiya Karkerên Kurdistanê bide meşandin li aliyeke din jî dema ku yeneke li hemberî vêyekê derdike vê carê jî di çapemeniya xwe de nûçeyên bêbinge û yên bê rastiya wê hey parve dike. Herî dawiye ji rojnameya xebat ya pedekê ya ku Serokwezîrê Herêma Başûrê Kurdistanê û di heman demê de jî rêveberê pedekê Mesrûr Barzanî nûçeyek bi manşêta ku gerilên PKK anguan bijin PKK li Silêmaniyê qadên xwe ava dike ji wir jî xelkê dişîne anguan bijin komên çeydariyên ku ava dike dişîne Qendîl û Rojavayê Kurdistanê rasta rast piştî vê yekê hema ji yenekê bertekên tund derketin hem berpirs û hem jî rêveberên yenekê bi dawxeniyan ragihandin ku pedeke ji bo teşwîqkirina êrişeke dagirkiriya dewleta Tirkiye li ser Silêmaniyê zemînê dide ava kirin û heta pirsa wê yekê jî kirin gelo bi van îddiayan pedeke dixwaze çi bike.